Niha li navenda navçeya Til Rifetê ne tevî ku bi awayekî berdewam topên bê serûber yên dewleta Tirk a dagirker li dewrûberê navçeyê di heman demê de li hinek tax û kolanên navçeyê jî dikevin. Her wisa dewleta Tirk bi awayekî berdewam gefa destpêkirina operasyona dagirkeriyê dixwe lê li vê sûka sereke ya navenda navçeya Til Rifetê çûn û hatina welatiyan, çûn û hatina xelkê nava sûk û bazaran. Rewş li vê derê asayî ye tevî ku topbaran berdewam in lê gelê navçeya Til Rifetê li ser mal û milkê xwe ne, li ser kar û îşê xwe ne. Her ew bi awayekî berdewam jiyana xwe bi şêwazekî asayî didomînin niha ji xelkê navçeya Til Rifetê li gel me ye. Dewleta Tirk a dagirker îdia dike ku Til Rifet ji xelkê wê hatiye valakirin. Her wisa bi awayekî berdewam dibêje ew ê êrişî vê navçeyê bike. Lê em dibînin xelk li vê derê çûn û hatin asayî her tişt normal e. Li hemberî van êrişan sekna we, helwesta we, jiyana we niha çawa bi rê ve diçe derbas dibe? Niha rast e te dî ji duho de saet çara heyanî saet duya pênca ber destî sibê Tirk bi barafirê xwe Bi bombatarê xwe gelê Tirifetê bombatar dike. Hema xelkê Tirifetê jî her tim em berxwedaniyê dikin. Hema heyanî em hebin, em gelê Kurd em ti carî vî gelî em bernadin. Em ê her tim berxwedaniyê bikin. Ji duho danî bi teyarê xwe, bi şer, bi her tiştê xwe yanî gelê Tirifetê bombatar dike. Yanî gune ye vî miletî me, vî gelî me her tişt biha kiriye, rêk qut kiriye. Ne mazotê berdê, ne cera berdê. Her tiştî bernadê ama vî gelayê çû bikê. Na gerekinê hinekê dewletê Rûs, dewlekê Amerîka li ser vî tiştî biskinin. Yanî ew dewlet Rûsya ewna heta niha li hemberî van êrişan tu helwest nîşan nedane. Na heyanî na ne Rûsya, ne Amerîka, ne ti dewletê tevayî ti carî destek nedane. Yanî gerekinê li hember vî tiştî biskinin. Sekinandinekî çê bikin. Me jî dixwast em vê bêjin wekî din serkeftin. Gelek spas serkeftin ji bo me tevan. Temaşevanên hêja ew jî ji xelkên navçeya Til Rifetê bûn. Helwesta wan aşkere ye. Dibêjin çiqas êrîş hebin di heman demê de ji xwe em tev zanin ev serê çend salan e hikûmeta Şamê kantona Şehbayê navçeya Til Rifet jî di nav de xistiye bin dorpêçeke dijwar. Tevî dorpêça hikûmeta Şamê, tevî êrîş û gefên dewleta Tirk lê dîsa jiyan vê derê asayî ye. Xelk bi axa xwe ve girêdayî ne û her wê yekê dibêjin bi rastî dema ku em li nava bazaran geriyan, dema ku em li nava sûkan geriyan, dema ku xelk diaxivî yanî dema ku me helwesta xelkê werdigirt wana wisa bi awayekî pir zelal, bi awayekî pir rehet digotin em dest ji axa xwe bernadin, em li ser vê axê bi rûmet hatine dinyayê û eger ku Şehadetekê me jî hebe ew ê bi serbilindî li ser vê axê be.